Ev cê parka bisikilêta bû hevalno. Bi vî rengî han ê got bisikilêtî wî hev. Xelkê li vê dekê bisikilêtê xwe park dikin giş kamîrenê jî li wê dekê jî derî heye herek nikare hem malo pêsanî belkî raj bisikilêt. Veya Amsterdamê saet 12 kêm rubekê sibê. Ew rêya han jî çêkirin ji bo bisikilêta pê dadikevin. Ava hûn dibînin jî ev ya parka bisikilêta yî. Li vê dekê herek tê bisikilêtê xwe park dike. Yar tê di wir dakeve. Û li vê dekê ji xwe heger tu peya hat tê wilo dakeve ser van pêlka. Ev cê parka wan e. Ev giş bisiklet hundir de ne. Vî rengê han bisiklêta gişî datînin. Her yek zan bê ka bisiklêtî kanî. Evana belkî ê kirê ne jî. Evana ê kirê ne. Va bê tîkêti. Tîkêti ne hema ewlo. Ev gî cê bisikilêta, cê parka bisikilêta ye. Ev gîş parka bisikilêta ye. Li Amsterdamê li ber Bahnhofa Amsterdam Central ber stasyona. Herek jî jimarek li ser van dîwara danîne ji bo herek nas bike kanî. Ev şewqê hûn dibînin jî şewqa kesk wateya wê rê heyî tu bisikletê xwe lê deyne a ku hinekî zer bûbe balo piçkî hatî dagirtin a ku sor bibe tu nikare bisikletê din ji ber tije bûye. Ev gişt jî parka bisikilêta ye. Li cor jî va daniye. Vî rengê han xelkê li vê dekê bisikilêtê xwe park dikin giş kamîrenê jî li wê dekê jî derî heye herek nikare hem malo pêsanî belkî raj bisikilêtekî û meşbes bi her halî jî giş kilîtkirî ne. Li vê dekê jî derketine tê derkeve û tê here dîsa. Ew cê go ew cê ku em têr hatin ji xwe ji vê dekê metronê yanî cê trên ma trêna li vê dekê derdikevin. Dikare ya here trêna ku tu bixwaze tê tîkêta xwe bibir û tê here siwarê. Bi her halî ez ê ba dîsa ji vir derkevim herim cor. Ev dire Centrumê. Ev cê parka bisikilêta bû hevalno. Bi vî rengî han ê ku biskilêtî wî hebe sentera bajêr de bi vî rengî biskilêtê xwe park dike. Bahnhof li pişt me ma ew cê ku ez dûr ketime û ez vir derketim. Ev Amsterdamê. Saet niha 12 kêm 20 deqeyê rûbeke. Hûn hatin Holenda Amsterdamê gelek pere bi xwe re bînin û heya ji we bê rojî bigirin. Tişkî ne bi aqlane yê bi rastî. Helbet cudabûna di orta vir û Elmanya de ez dibêjim.